Mijara vê hefteyê ya podcasta Çavê Sêyem îhtîmala destpêkirina danûstandinên di navbera ENKS'ê û PYNK'ê û helwesta partiyên li derveyî her du aliyan bû. Mîvanê podcastê Mehmûd Mihemed Ebû Sabir bû, endamê Polîtbîro û nûnerê Partiya El Wehdê li Başûrê Kurdistanê. Husên Omer ev podcast amade kirî ji xwe li ser radyo pêşkêş dike yan jî di radyo de pêşkêş dike li ser hemû platformên dîjîtal medyaya Rûdawê jî belav dibe. Em beşekî ji wê podcastê bînin ser ekranên televîzyonê, beşê din jî hûn dikarin guhdarî bikin, temaşe bikin li ser portalên Rûdawê. Mamoste Mehmûd, niha ev diyalog dest pê ke dîsa hûn ê li derve bin yanî hûn ne şirîkê vê danûstandinê ne. Hûn eker bêne vexwendin hûn ê herin yan helwesta we heye jê hûn tevlî nabin her ku hûn bêne vexwendin. Wexta em hatine vexwendin û mitmane pê kirin em careke dî wê projeya siyasî muracea bikin em amade ne. Lê li ser bingeha wê ewana siyasî ya berê bûyî em ne amade ne. Em ne amade beşdar bin têde. Alternatîf çi ye? Hûn partiyê li dervî PNK û ENKS e. Em zanin ha du pêşve rû hene, wehde heye, tevgera nizam avakirinê heye, partiya El Partî heye, şepêla azadiyê heye, yanî hijmareke heme heme li qasî partiyên ENKS yan ê PNK kêm zêde li derve hene. Tu hevdîtin nav we de çêdibin, ti hevahengî heye ku hûn helwesteke hevbeş hebe ji vê diyalogê nav we de? Tiştekî wiha heta niha çênebûa. Êma wek Partiya Yekîtiya Demokrat a Kurd li Sûriya her tim em dixwazin em xisûsiya Kurdî Sûrî ibraz bikin. Ew kesê ku dibînin çareseriya pirsa me li Şamê ya bi xelkê Sûriye re, pêkhatiyên Sûriye re gereke bigihin rêkewtinekê li gel hevdu û ew jî divegerihê wexta ku em tev de em gihane wê rêkewtinê, wê projeya siyasî ya hevbeş, mecbûr in paş wêne em bi pêkhatiyan re ji ber çareseriya pirsa me bi Kurdî bi tenê nayê çareserkirin. Divê em wek Kurd û pêkhatiyên dî tev de bi hevdu re bigihin proje destûrekî Sûrî tê de mafê hemû pêkhatiya parastî bê, di wî wextî de em di rêya rast re diçin. Lê em baz bidin pêş de û ji îstihqaqê xwe dûr bikevin, em bikevin metahata de, ev bi rastî em ê çin danûstandinê kin, danûstandin ji bo jêr bê ereb bên munaqişek bê zantiyê. Mamoste Mehmûd, li ser partiya we û helwesta wê bi şêweyekî destnîşankirî gelek pirs têne kirin, gelek carna xalê pirsînê jî têne danîn. Yanî hûn Hevalê we di nav Rêveberiya Xweser de hene. Hûn di Mesedê de ne. Çalakî û daxuyaniyên siyasî ê partiyên PNK'ê, ew partiyê li dora PYD'ê, hûn li gel wana emze dikin wa beyana. Tenê hûn ne amade ne bibine beşek jê. Yanî ev na ne paradoksek e di helwesta we de bi rastî? Yanî hûn bi fi'lî li cem Rêveberiya Xweser û PNK ne. Çima hûn na bi fermî nakevine wê çarçoveyê de û hûn nabine şirîkê vê danûstandinê? Em bi rastî wek projek ma a siyasî heye ew proje em aliyekî li ser aliyekî hesêb nekin. Em nebin giraniyek cemserekî kurdî li dijî cemserê dîtikê û tarîxa me zengîn e di vê haletê de. Mewdûê em wexta derbasî Mesedê bûn. Eger em vegerin li dîrokê ji 93 ve ji notî ve heta niha ev tiştê niha li welat têne daxwazkirin ew xwesteka partiya me bû. Çi îdara zatî bê, çi lêvegera kurdî bê ev me berê xwestiya. Me me xwestiya ku Em Tevgera Kurdî Sûrî tev de di xîlala kongrekî de komîtekê destnîşan bikin bibê nûnerê beşê Kurdî li Kurdistanê Sûriya, paş wêne em dawe bikin kongrek niştîmanî Sûrî hemû pêkhatîn heta nûnerê nîzam jî tê de beşdar bibin, hingî em bînin rêya çareseriya pirsa wêne em de. Em tên ser mesela me û Mesedê. Belê. Yanî hûn bi fi'lî cihekî em di Mesedê de. Hûn di cemserekî de ne. Em di Mesedê de ne. Ne di nîvê rê de ne. Ew Mesed, ew Mesed li gor proja me Me wilo xwestiya. Ji ber ew jî pêkhatiyên welew neşamile tê de hene. Lê ferq û cêwaz çi ye? Partiyek vê mesedê bi rê ve dibê. Na min xilala mu'temer hatine întixab kirin û ji ber vê yekê ême. Em nikarin tevlî tiştekî bibin ku rola me tê de nebê. Em nikarin em karibin ne şerîkê biryara siyasî bin. Em ne wek xeyrî xwe. Tê gotin nema yanî mesele nema ji partiyekî ve jî tê birêvebirin. Niha kesek hatiye li ser serê mesele Doktor Mehmûd Muslit. Mehmûd Muslit ne PYD ye. Ne Kurd e jî weke tu dizanê. Ew her tiştî bi rê ve dibe yanî rola partiya jî di mesele de nemaye. Ev jî tê gotin. Bi nerîna me û berê jî mewqifê min ser heye û min nivîste jî Mehmûd Muslit ti rola wî nîne. Rast e ew wacîha serok ew mewqifeke tê darinkin. Mehmûd Muslit Berî kongre li dar keve bi 20 roja li vir li Kurdistana Başûr pê hisam ku ew serokê MSD'ê ya û Leyla Qahreman hevserok a. Berî 20 roja Berî 20 roja li darxistina kongreyê wan a. Biryara kê bû mamoste Mehmûd? Biryar ê ku bê rêveberiyê meş dibê. Biryar kî birêve dibe? Wellahî Xwedê zanê.